Şoreşgertî jî karekî zor e. Lê ger ku armanca me azadî be, wê demê şoreşgertî dibe karê herî binirx û bi wate. Bênamusane her gavekî tên êş dikevin. Ger pêwîst bike, ji bo rûmeta xwe em ê canê xwe bikin ertan. Lê belê em serî natewênîn. Me neçar ber bi şer ve dibe. Fîlmê ji bo azadiyê fîlmekî kurdî ye. Behsa berxwedana 100 rojî ya li navçeya Amedê a Sûrê vedibêje ku di salê 2015 2016 dema berxwedaniyên rêveberiyên xweser li Bakurê Kurdistanê çêbû. Gencên herêmê xwe li hember êrîşa dewleta Tirk, li hember faşîzmê xwe parastin. Fîlm behsa çîroka vê dike, vedibêje. Fîlm ji ser kesayet û bûyerên rasteqîne hatiye wergirtin. Hem ji xwe dispêre rojnivîsên berxwedêran yê ku di wê demê hatin nivîsandin. Rojnivîsê kesên ku bûnin qurbanî jiyana xwe ji dest dan şehîd ketinin di wê berxwedaniyê de. Yan jî ji wê berxwedê ji wê dorpêçê rizgar bûnin û hatinin ev çîroka hanê vegotinin. Ji wana yani xwe dispêrê xwe dispêrê van çîrokê han. Fîlm bi zimanê Kurdî bi zaravayê Kurmancî li gor zaravayê yani devera ku lê çêbûye. Akterê vî fîlmî jî hemû mirov dikare bêje kesê rastîn yani kesekî ku em bêjin beriya niha di fîlmekî de lîstikvanî kiribû pir kêm in. Bêtir şervanê bêtir şervan in yani yê ku di heman demê de Rojava şer dikirin di wê demê de ji ber ku dema fîlm me dîme yani me kêşan dikir li Kobanê. Di eynî wextê de şerek mezin li Reqa hebû, li paytexta DAIŞ'ê. Di eynî wextê de dema me dest bi kêşanê kir, dewleta Tirk êrîşî Efrînê kir, dest bi tevgerek dagirkeriyê kir. Yani di orta vî şerî de me fîlmek vî rengî li ser li ser dîsa jî eynî wextê li ser şer dihat çêkirin. Şerê Cîhanê Yekemîn de heya niha vê erdnîgarê şîdetek wiha nedît. Me fîlm li bajarê Kobanê kişand. 190 jî li bajarê Kobanê hinek li deverê din jî hinek dîmenê rastî jî yê wê demê dema çîrok çêdibe yani dîmenê Sûrê me bi kar anîne. Fîlm behsa wek me got berxwedanê dike, behsa xweragirtinê dike, behsa hebûna Kurd dike. Ji ber ku ew pêvajoya 2015 2016 em bêjin berxwedanên xwe rêveberiya xweser li Bakurê Kurdistanê ya jî şerê bajara ku wê demê çêbû. Ji aliyê medyayê Tirkî pir bi rengekî zanabûn yanî kampanyek reşkirinê hebû. Di eynî wextê de di hema hema li ti deverên cîhanê li ti medyayê cîhanê behsa vê berxwedaniyê nehat kirin, behsa behsa şer nehat kirin. Rastiyê li wir li wir çêdibû çi ye kesî meraq nedikir yanî. Lê di eynî wextê de em dibînin li yani dema bixwazin jî li Rojava ya jî li deverê di Sûriyeyê li Çolekê çend gund bên xirabkirin medyaya dinyayê giş behs dike. Lê bajarek sax, bajarek wek Sûrê bajarekî dîrokî yê Kurdistanê tê tunekirin pêşiya çavê cîhanê ama ne xema kesî bû. Kesî behs nedikir. Ji ber wê jî me xwest em vê vê rastiya hanê bigihînin. Em em vê çîroka ku ku va berxwedêran bi xwe nivîsandiye bigihîjin dinyayê. Promise you a star-studded extravaganza with a host of national and international film celebrities. So fasten your seatbelts for the much awaited inaugural function of.